Meletî, Wîkîpediya Azad. Meletî. Meletî yan jî Meledî, Mela Melatiye, bi tirkî Malatya bajarekî bakurê Kurdistanê ye. Nav. Navê bajar di çavkaniyên Asûrî û Urartuyan de wek Maldiye, Melite, Melit, Melide û di dema Romayiyan de wek Melite û Melidene hatiye gotin. Nav piştra wek Meletî, Meladya û Malatya hatiye guhertin. Kronolojiya bajêr. Beriya Îsa berî zayînê 1605 1200 dema Hîtîtiyan, 1100 824 dema Asûriyan, 1004 743 dema Urartuyan, 743 612 dema Asûriyan, 612 505 dema Medan, 505 331 dema Persan, 66 dema Romayiyan, piştî zayînê, 385 dema Bîzansiyan, 656 dema Ereban, 740 1095 bajar bi navbera Ereb û Bizansiyan de pir caran dest diguhere. 1095 dema Selçûkiyan, 1399 dema Osmaniyan, erdnîgarî, av û hewa. Li herêmê îklîmek reşahî heye, zivistana sar, havînan jî germe û zuha derbas dibe. Li hêla deşta Melediyê seqayeke wek Behra Spî zivistana hênik jî hukm dike. Çiyayên herêmê. Çiyayên bilind yê herêmê li ser çiyarêzên Melediyê ye, çiyayê Şîlan e, 2445 mîtro, bilindbûna çiyayê Derbendê jî 2428 mîtro ye ku çiya li ser çiyarêzên Nûrhaqê ye, Kepes 2104 mîtro, Gayrik 2306 mîtro. Deşt, Zozan û Gelî. Deşta Melediyê bi di navbera Geliya Toxma û Firatê de ye. Mezinbûna wî 830 kîlometre çargoşe ye. Destên deştên Îzoliyan ji destên ku li derdora çemên Feradê kom bûne pêk tên. Geliyê Firatê li derdora çemê Firatê ye. Geliyê Toxma jî li derdora çemê Toxmayê ye. Çem û gol. Çemê Firatê û piraniya şaxên şaxên Firatê di nav sînorên herêmê de diherikin. Çemê Firat ji gola Kebanê dertê. Çemê herî dirêj e ku Kurdista Kurdistanê ye. Di nav sê welatan de diherike û dikeve behra Basrayê. Çemê Toxma ji çiyayê Textalî dertê û li deşta Melediyeyê bi Firatê ve xwe girê dide. Li herêmê gol tune ne, tenê li serê çiyaya ciyê ku çavkaniyên çeman jê dertên hinek golên biçûk ava bûne. Babetên heywanan. Li herêmê pir babetên teyrên ko teyrên kovî dijên wek werdek, qaz, kew, leglek, qertel û baz. Li herêmê gur, rovî, keroşk û barê berazên kovî jî hene. Li herêmê gel bi kedîkirina heywanan jî mijûl dibe. Sermijar û navçeyên bajêr. Meledî, navend. 565171 rûniştvan, Arga 32260 rûniştvan, Arabîrk an jî Erebgir Erebgir 11041, Erxewan 9038, Meledî Navçe Nevendîlû 297 û 7806, Darende 28978, Wêranşar 41006, Keferdîs 4720. Hekîm Xan 22881, Qale an jî Îzolî 5975, Aywalî an jî Tirsekan, Şîro, Yazixan, Çirmik. Tevahî sermijarê heremê tevlê gundan 504965 e. Aborî. Serwetên bin erdê. Li heremê alumînyûm, sifir, hesin, krom, asbest û lînît ji bin erdê dertên. Cihên turîstîk, dîrokî û gerê. Li heremê şînahî pir zêde tune ye lê hinek deverên wek baxçeyên Tacde, Gunduzbeyî û Xorata ji bo seyranan musaîd in. Germavên heremê wek Rotukan û Îspendere jî ji alî gel ve tên ziyaretkirin. Ciyên dûrokî wek Girên Cafer, Degirmentepe, Pîrot û Kela Meladiya û mizgeftên kevnê heremê jî ji alî gel ve tên ziyaretkirin. Çand û huner, ol û civak. Sermijar misliman in. Û ji Zerdeştî, Êzidîtî ango Elewî û Suniyan pêk tê. Di nav gel de li cem Suniyan Şêxitî û li cem Elewiyan ango Zerdeştî, Êzidîtî jî Pîrîtî rolek mezin dilîze. Sermijar heremê ji Kurd û Tirkan pêk tê. Xwarinên heremê. Kaxiz kebab bi. Bi balîcan, di siniyek de balîcan tên rêzkirin, bi ser de goştê ku di nav kaxez de pêçayî tê danîn, di firnê de du saet te kelandin û bi nanê loş tê xwarin. Kincên heremê. Jinên heremê li hinek devaran çarşefa reş li xwe dikin. Carna jî pişt malek ku jê re dibêjin bervanek li ser li serê xwe girê didin. Ji şarpa keçên ciwan re dibêjin çinko, di hundirê çarşefê de kincek ku jê re dibêjin zibûn û di binî de jî şalwar li xwe dikin. Pelavên lastîk û gorên ji hirî de nigan de hene. Zilam kum didin serê xwe, li ser şalvar de jî îşlik û elek li xwe dikin. Navdarên bajêr. Doğan Erbaş, parêzer û siyasetmedarê bi eslê xwe Kurd bû. Abdullah Cevdet, siyasetmedar bi eslê xwe Kurd bû. Turgut Uzal, siyasetmedar, serokomarê berê yê Tirkiyê bi eslê xwe Kurd bû. Îsmet Înönü, duyemîn kesê navdar e Komara Tirkiyeyê bi eslê xwe de Kurd bû. Hrant Dink, rojnamevanê ku bi eslê xwe de Ermenî bû. Ahmet Kaya, xozan bi eslê xwe de Kurd bû. Ayse Polat, derhênerê Almanî. Belkis Akkale, stranbêj bi eslê xwe Kurd bû. Gregorius Bar Haberius, oldarê mezin ê Dêra Ortodoksa Sûrî, Îlyas Salman, aktorê kînoya Tirkiyê bi eslê xwe Kurd bû, Kemal Sunal, aktorê kînoyê bi eslê xwe Kurd bû, Kemal Sunal, Kenan Işik, aktor. Mehmet Alî Ağa, sûcdarê suîkasta Papa, girêdanên derve, malpera Komleya Malatyaspor bi zimanê tirkî, çavkanî, TÜİK, wê sêyemîn, Wikipediya Azad. Ger tu dixwaze. Meletiyê li ser Wîkîpediya Azad bi kurmancî bibîne, Wîkîpediyê binivîsîne, piştî te Wîkîpediya nivîsand Meletî binivîse. Bi vî awayî li ser Googleê lêgerînekê bike, tenê Wîkîpediya Azad Meletî bi zimanê kurmancî bibîne. Tu dikare hinek tişta biguherîne, hinek tişta têke nav, hinek tişta derxe. Zor spas bo guhdarîkirinê.